بارانبارینە باش یا ئیساڵ لە ڕۆژئاوای کوردستانê û باکوور û rojhilatê Sûriyê hiştiye ku hêviya cotiyarên herêmên Rêveberiya Xweser bi berhemeke baş a dexlûdanê hebe. Li gorî zanyariyên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di meha Adarê de bêhtir ji 100 milîm baran bariyaye. Serkeftina mûsimê ceh wê di navbera 90 heta 95 ji sedî de be. Rêveberiya Xweser ji niha ve amadekariyên wergirtina berhemên cotiyarên herêmê dike. Di civînekê de Encûmena Cîbcîkar a Rêveberiya Xweser û dam û dezgehên peywendîdarî Kerta Çandiniyê werzê çandiniya îsal gotûbêj kirin û hin rêkar û tedbîr pejirandin. Mihemed Eldexîl hevserokê desteya çandinî û avdaniyê ragihand ku wan pirs û mijarên girêdayî werzê çandiniya îsal gotûbêj kirine tedbîrên pêwîst girtine. 2023 موسم القمح والشعير ل 2023 ئامادەکاری و حازریên werzê genim û cehiyê sala 2023 hatine gotûbêjkirin. Amadebashiya desteya çandinî û avedaniyê ji bo wergirtina berhemê, qebareya embarkirinê û li sayloyan û haziriya sayloyan, texmîna qebareya berhemê û hêsanîkirina wergirtina berhemê ji birayên me yên cotiyar, her wiha hêsankarî û hişyarkirin û rênimayên pêwîst. Wiha jî gotûbêj li ser amadekarî û haziriyên desteya çandinî û avedaniyê ji bo binbirkirina gêrika sûna ku niha daketiye, bi taybetî jî li Herêma Cizîrê, li Reqqa û Dêrezorê. Ji xwe desteya çandinî û avedaniyê rêkarên pêwîst girtine û amadekarî rojane têne kirin û em dikarin bibêjin ku werzê 2023 dê werzekî serkeftî be. بموسم 2023 موسم ناجح إن شاء الله. Rêveberiya çandinî û avdaniyê li herêma Qamişlo ragihandiye ku li wê herêmê 187,687 donim zevî hatine çandin. Jê 79,910 donim bejiye. Di demekê de rûberê zeviyên çandî yên avî giştiye 107,777 donim. Hüseyin Umer, Rûdaw.